Geliyorum abi. زلام کی بینا وی دیندار و پاشک سرچاوی مرا. Ev çûna ava tetwanê law, ev çûna ava me reşê. Wek avê avê baş tune, sane. Bina ser cadê bira kanî. Sonum. Serçava var. Her tişt hewle tune bû. Hatta valla diyorsun da yok. Çûme ava me reşê. Ez çûme ava tetwanê. Wek avê avê tesîr nade. Evê ava baş e. Ev ra bêxwî ye. Bira têkin mislixa. Bira min ser cadê. Bira xwî jê re sebî derê. Bira çê bikin. Miletê navan kevira dikeve elektrîk tune. Ceylankî tune. û milet va dere mehf de vê rê. Bira vê rê çêkin vê kaniyê çêkin. Evê kaniyê birin têkin lûla birin ser rê. Evê avê tesîrayê heye. Evê baş e vê avê. û milet çetê navan kevira da elektrîkî tune, tişkî tune. Bira lê sebî derên. Bira çêkin vê avê. Tema em ji memleketa tên cî tune ku em lê rast dê. Em ber deviya rast dê. Mer hene, dûpişk hene. Hema vê ava tesîrayê heye em ji xwe re tên. Dibe şîfa ji me re. Vê avê baş e. Hema xwî wî tune. Ku çê bike û bike lûla mislixa û cî tune war tune em serê xwe datîn ber kevira ber deviya. Rê tune em dikevin. Vegan hal ve dere içme suyu hani içmek gibi aşı yani. Yani xel nexweş, xel fakiri, xel teve dere hani xel nikaril ve dere sakine. U teleki tine, tişteki tine, ulaşıma kavyusa rahat tine zani. Yani ev millet teve dere hani em tev millet teverin, em tev xelqê verin. Em dixwazin mesela tişkir ve dere çêbikin weka u teleki weka apartma apartına çêbikin. Mesela insan were hem rahat şxural ve dere bisekine hem ava xwe bixwe hem piknika xwe bike zani. Yani tişkî delal em dixwazin vê dere hanê çê bibe. Em vêga stasyon heta vê dere hanê hatine qinaet bikî tev 5 deqe rê tine nîv saetî rê nayê vê dere hanê. Yani qêj boy xatirê ev dere hanê mesela kesim xelqekî feqîr e maqê ku ulaşimekê çê bikin tişkî baş çê bikin yani ji her kesê re baş e. Tişkî ku ne baş be tune ye. Ama li vê dere hanê xel tê vê dere hanê xel bin van dara razdê, xel bin van kevra da razdê, xel ji dûpişka, ji mara, ji tişta, ji pîsî xel nikar li vir razê. Yani em dixwazin tişkî delal li vir çê bikin. Ulaşimeke xweş çê bikin. Piknik alanîkê çê bikin. Yani tiştî ku yani xel jê hem ji avayî feyde bibîne, hem jî xel ji îsterheta xwe jî feyde bibîne. Gava xel feydekî nebîne yani xel tê vir ez bi xwe hatime du roja li vir sekinî min, roja siya lê xistim çû min nikarim bisekinim. Yani em dixwazin tişkî xweş çê bibe û Xwedê ji dê û bavê we razî be. Xwedê zane ez çûme çend içme suya mîna vê içme suyê ku tesîra wê heye başiya wê heye tune. Lê wellahî billehî riya wê tune yê yani ancak cenazê merû li vê derê ve merû were cenazê xwe bibe ha ji ber ku riya wî tune zav însan hene ku dixwaze were ser vê avê ji ber ku rê tune nayên vê derê. Wellahî billehî ev ava hanê eger li ne li Güney Doğu dava ne li vî mamlaketî va li mamlaketê Anadolê va vêga her tiştê delal li vê derê hatibû çêkirin, her îmkan li vê derê hatibû çêkirin. A bela li ber li vî mamlaketê bêxweyîne tiştek natî çêkirin. Tiştek tune. Ha ancax cinazê merû li vir be, merû her cinazê xwe bibe. Bavê bavê ana bavê.